Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîs em li pêşberî we ne. Xweda hezke îro em ê dest bi tefsîra sûrekî nû bikin. Sûrê me îro ku em tefsîra wê bikin sûrê Fecr e. Di rêzê de di Qur'ana pîroz de sûrê 89 ye. Bes di rêza nuzûlê de sûrê 10 ye. Ev sûrê han li Mekkê nazil bûye û 30 ayet e. Navê sûre wel fecr yani sûrê fecr. Ji ber ku ayeta yekem ayeta ewil dibêje wel fecrî ji bo vê yekê ev peyvik han ev kelîma han ev ayet han bûye nav ji vî sûrê han re. Fasıla vî sûrê han fasıla. Tedî di şi'rê de peyvika dawî daîma li hevdû tê. Yani şi'rê de, di helbesta de, di strana de. Lê belê ji ber ku ev Qur'an e, ji bo xatirê ku şi'rê em bêjin cihê be, ji ber ku muşrikê Mekkê jî digotin ev Qur'ana han şi'r e. Ji bo xatirê ku ew gotina we haşa newecî, em dibêjin fasıla sûre, fasıla. Yani ew peyvika dawî ku em bêjin yani li hevdû tên kelîmê wê peyvikê wê nakê, em bêjine fasıla, em nabêjine kafiye ya jî tiştekî dî. Em wel fecr peyvika kelîma paşî, herfa paşî rê ye. Ve leyalin eşr ve şef'i vel wetr kem ê tev rê ye. İca fasıla vî sûrê hanekê rê ye, dal e, bê ye, nûn e, mîm e, elîf û tê ye. Ev sûrê han her wekî van sûrê Mekkê dî ku heta vêga jî me ji we re tefsîra wan jî kir, bi exleb gelemperî bi sondê dest pê dike, ev sûrê han jî bi sondê dest pê dike. Wel fecr. Malûm e ew wawa di serê wel fecrî de jê re tê gotin wawa qesemê. Tê weke dibêjî wellahî. Yani wellahî son dixwim Xweda. Îdî sûrê Mekkî jî exleb bi qesemê dest pê dike. Weke dibêjî welleylî weşşemsî. Ev waw tev mana qesemê ye. İca di vî sûrê han de jî Rabbê alem bêje wel estaizu billah wel fecr ve leyalin eşr ve şef'i vel wetr vel leyli iza yesri hel fî zalike qesemun li zî hicr. Sond bi spêde, spêdê yani bi fecrê, bi deh şevan, bi cot û ferê, bi şevê gava ku diçe. Rabbê alemê bi van sond dixwe. İdî malûm e ev sondxwarin Rabbê alemê sond dixwe. Rabbê alemê bi sondxwarinê tiştekî muhîm ew ê xeberê bide me. Tê carna însanek bi xwe jî însan e, lê belê dema ku em bêjin sond dixwe ku bêje wellahî, wellahî, wellahî. Ti fêm dike ku ev însanê han ew ê tiştekî muhîm bêjê. Yani bi sondê nasekine. İca Rabbê alemê jî van her çar tişta sond xwar. Em ê vê jî tê fehmê ku Rabbê alemê ew ê tiştekî muhîm ji me re bêje. Ya di dua evan tiştê ku Rabbê alemê li serê sond dixwe û ew nakê jî tev mexlûqatê Xwedê ne. Rabbê alemê van afirandiye, van xulq kiriye û ew ev tev jî muti'ê emrê Rabbê alemê ne. İca Rabbê alemê hukmê wî li ser van teva derbas dibe. Şevê jî em bêjin bi fecrê jî bi tevveka jî. İca ew Rabbê ku hukmê wî li ser va qas mexlûqata derbas dibe. Tê ew bê tew'an ew kerhen. Yanî ku ev qas mexlûqat tev mutî'ê emrê Xwedê ne, Rebbê Alemê hakîmiyeta wî nekê li ser temame heye. Çawa Rebbê Alemê em bêjin yanî hukmê wî nekê ser însana û ser mexlûqata derbas nebe. Ew ê ku ev çêkirine qey em bêjin ware rêk daniye, rêzek daniye. Çawa nikaribe ji însan re jî ji te re bêjim yanî rêkî, rêzekî ne nedeyne ji wan kê re. Û ew ê ku Rebbê ew Rebbê ku van tişta tevveka em bêjin wiha li gor pîlanekî ditevgerîne çawa em bêjin yanî însan serberdayî berde. Tedî Rebbê Alemê ji bo vê yekê di Qur'ana pîroz de kî pîroz de kelîmekî diemrîne îstîmal dike di sûrê Qiyamet de û Rebbê Alem dibêje Estaizu billah Eyehsebul insanu en yutreke suda Dibêje qey însan sûde ye zan dike ku sûde ye sûden di zimanê erebî de Bi rastî di zemanê pêxemberê me aleyhîsselam de li cem ereba ew deveha serberdayê ku werîsê xwe qetandiye. Yanî jê re tê tê dihate dihatine gotin sûden. Yanî ew deveha ku em bêjin werîsê xwe qetandiye û hema çi kur diçe lo. Yanî ti jê re sînorek tune ye, jê re tewkek tune ye. Jê re dihate gotin Sudan. Ew deva wisa. Îca ji bo xatirê ku ew zemanê pêxemberê me aleyhîsselam de ewan erebê bedewî fêm bikin, yanî ku ku yanî yanî mesele çi ye, ji bo xatirê fehm bikin, Rebbê alemê bi zimanê we û bi awayê ku fêm bikin Rebbê alemê bi wan re xeber da. Ku qey win jî weke wê deveha serberdayê ku ti em bêjin jê re sînorek tiştek tune hema diçe kur diçe. Qey win jî wiha ne qey. Yanî însan ji heywana cihê ye û ne wisa ne. Îca Rebbê alemê ku evan tiştê ku bi serê sond xwar ku çawa ku ne serberdayî ne. Ey însan ji te re bêjim win jî ne serberdayî ne. Îdî çi ye? Mexsed û armanc çi ye? Çawa ku Rebbê Alemê ewan însanê beriya we ji wan re bernama heyata wan şand, ji wan re ji te re bêjim yanî rêk ber wanekê xist, ha ji we re jî ji bo xatirê ku hûn dinya xwe jî hûn kêfxweş bin, serbilind bin û li axretê jî hûn serbilind û serfiraz bibin bi xelasiya ji ezabê xwe de, Rebbê Alemê ji we re jî bernameyek şand, ji we re jî Resûlek qasidek şand, qasidê dawî ku Rebbê Alem dibêje bê we xatemen nebiyîn yanî xatema pêxembera ye, pêxemberê dawî Muhammed aleyhîsselam e. Ha ewî jî ji we re şandiye Bi vî şeklî ji bo xatirê ku hûn heyata xwe hûn bizan hûn ê çawa vê jiyana xwe bidomînin. Îdî eger hûn guh bidine vê vê daweta vê gaziya Xweda Ezze we Celle ku bi wasita pêxemberê xwe aleyhîsselatu wesselam ji we re şandiye eger hûn guh bidinê de hûn ê hûn ê kêfxweş bibin li dinya û axretê. Yana hûn dizanin ha wê demê Rebbê alemê dema ku hûn Terka vê heyata ku ew ji we dixwaze hûn bikin, wê hingê yanî hazirî bela û musîbeta bin ezabê Xweda bibin. Îdî di vê nakê de Rebbê Alemê bi wasita van pêxemberê hanekê ji we re şandiye. Îdî ka mêjenin Rebbê Alem bêje aqilê xwe bidine serê xwe, hişê xwe bidine serê xwe. Ka mêjenin beriya we jî Qewmê Ad, qewmê Semûd, Fîrewn, gelek qewm hatin û çûn. Evan însanê hayê ku guh nedane pêxemberê Xweda, guh nedan qasidê wî nakê, bi pêxemberê Xweda re herb û şer kirin. Ka meyzenin me çi anî serê wan e ke ji xwe re ders û îbretê bistînin. Yan ders û îbretê bistînin ku çi hatiye serê wan e kê. Di pey de jî di vî sûreyan de Rebbê Alemê mizgîniyekî dide ewan Mislimanê bindest û mustez'efê zemanê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam de. Ji ber ku ev însanî han ji teref muşrika ve te'deyî li wan hate kirin, Ji te bêjim bo îmana wan ekê zulm hate kirin. Ji te bêjim dihatine kuştin, dihatine girtin, îşkence li wan dihate kirin. Yanî sehabî zehf te'de û eziyet dîtin, wan bi agira şewitandin, wan tehtê mezin dayîne ser wanekê, ser singê wanekê wan difetisandin û ji welatê xwe koçber bûn, penaber bûn, çûne welatê ecnebî, heta çûne Hebeşistanê, çûne Medîna Minewere, yanî gelek te'de û eziyet dîtin. Weke Emmarê kurê Yasîr li ber çavê wanekê diya we û bavê we hatine şehîd xistin. Lê belê evan însanê han yan îmana xwe tek nekirin. Îca Rabbê Alemê her wekî mizgîniyekê dide wanekê ji bo xatirê kêfxweş bibin, sînga wan fere bibe. Rabbê Alemê got, Yanî ew ê eftaritiya hanekê here, ew ê fecrek derkeve, eftaritî ew ê pê here. Tênî malûm e fecra sadiq heye, fecra kazib heye. Fecra kazib beriya li mêja sibê wisa ronayiyek çêdibe, lê bel ew ronayî dem borî yanî pêre pêre diçe. Di pey de fecra sadiq tê, fecra rast, îca ew nekê winda nabe. Îca malûm beriya fecra sadiq tarîtiyeke zehf wisa dijwar heye. Yanî ew piştî wê tarîtiya dijwar ew fecra sadiq tê. Îca tarîtiya kufrê ji dema dijwar dibe, em bêjin wisa zehmet dibe, di pey de fecr tê. Îca Rabbê Alem bêje win sist nebin, win mehzûn nebin. Tê her wekî ayeteke kerîme gotiye Estaizu billah, Ve la tehinu ve la tehzenu ve entumul a'lewne în kuntum mu'minîn. Hûn sist nebin, hûn mehzûn nebin, eger hûn bawer bikin, hûn îmanê bînin, ê li ser win in, ê xalib bibin her win in gotiye Rebbê Alem. Îdî Rebbê Alemê ji wan Mislimanê di dewra em bêjin Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam de wan însanê bindest, mezlûm û belengaz û mustez'ef mizgîniyê dide wan dibê hûn sist nebin, mehzûn nebin. Rebbê Alemê di zemanekî nêz de Ew ê ew tarîtiya neke wê rake, vê zulmeta kufrê wê rake, ew ê Rebbê Alemê zaferê bide we, serkeftinê bide we. Te dît Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam Abdullahê kurê Mesûd heye Xweda jê razî be. Îca rojek Ebû Cehîl digel go ne ne kolê wan e jî ne evdê wan e kê jî guhê wî diqelêşe wisa muamela xulama pê dike. Bi wî halê xwe yî perîşan Abdullahê kurê Mesûd tê cem pêxemberê me aleyhissalatu vesselam. Pêxemberê me lê dirê wisa dibeşişe. Dibeşişe. Abdullah jî fêm nake yanî pêxember çima dibeşişe. Ji ber ku yanî lazim e di vî halê han de pêxember wisa em bêjin mehzûn bûbûna, em bêjin pê biêşe lê pêxember me dibeşişe. Abdullah jî tiştekî nabêje. Zeman tê ve derbas dibe, herba Bedrê çêdibe, Ebû Cehîl tê kuştin, lê belê hê tam nemiriye, wisa birîndar e. Abdullah jî çek û avêj ji sehabiya re bîne ser bîrekî. Diçe ji bîrê avê tîne tê di meyîzê ku ji nava miriya dengek tê, dengê narînekî tê. Rab ew jî çer nava miriya dimêjî wek dinale bala xwe dî ku Ebû Cehîl hê nemiriye. Diçe serê li ser sînga wî rûne. Ebû Cehîl zehf sat aciz dibe ji rabe ew der ne ciyê te ye. Yanî keennehu ew nakê ji mezinê giregirê me kê ye tu çawa li wir dirûnî. Dibe kî xalib bû, kî bi ser ket? Dibe Xweda, pêxemberê wî û mu'min xalib bûn, Rebbê alemê muşrika û neyarê xwe jî zelîl kir. Dibe ji xwe ji îro pêştir êdî weke bêje ev elheyate bîn me wê çi bibe. Dibe ji xwe tê serê min jêkî, serê min di vir de jê neke hinekî dixwar de jêke wisa bere serê min bi tenê xuya neke. Yanî ji te re bêjim wisa bere forsa min neçe yanî. Mêrik ew ê were kuştin, piştî kuştina xwe ji ew quretiya xwe jî dev jê bernade. Ca Abdullah ji serê wî cê dike çeba pêxemberê me aleyhisselam. Ca serê wî destê wî de tê cem pêxemberê me aleyhisselam. Ca pêxemberê me lê dirêne dîsa dibeşice. Ew beşandina beriya çend sala dema ku Ebû Cehil ew ecêb serê wî de anîbû wiha dibeşice dikene. Radibe Abdullah tê ba pêxemberê me aleyhisselam pêxemberê me ey Abdullah bê tê bîra te Ebû Cehîl ji te li te te wiha kir min ey ji te re beşî min tiştek ji te re negot bê belê ya Resulullah. Dibêje wê demê Rebbê alemê ev halê Ebû Cehîl anî ber çavê min. Yani got te serî wî jê kiriye û tu pê tê ba min. Hanîba min min fêm kir ku Rebbê alemê ew ê rojekê heyfa te bi destê te jê hilîne. Tên malûm e ku însan heyfa xwe bi destê xwe hilîne çêtir dilê însan rehet dibe. Ku Rebbê alemê di Qur'ana Kerîm de gotiye Estağfirullah Qatiluhum yu'azzibhumullahu bi'eydîkum ve yuxzihim ve yansurkum aleyhim ve yeşfî sudûre qewmin mu'minîn. Gotiye kafira re herbê bikin li waxin da ku Rabbê alem bi destê we wa bide ezabdayîn da ku bêhna we derkeve dilê we rehet bibe. Çimkî ji ber çi jî? Ji ber ku we bi destê xwe heyfa xwe ji wanekê standiye. Îca di vir de jî yanî Rabbê alemê wisa nesîbê Abdullahê kurê Mesûd dike. Îca di wê hengamê de belkî Abdullah Hîç xeyal nedikir ku rojeke wisa bi ser wî de were. Lê belê Rebbê Alemê mizgînî dida wan ku hûn sist nebin, hûn mehzûn nebin, Rebbê Alemê rojekî ew ê bîne serê we. Belkî li ba wanekê jî zehf tiştekî xerîb dibû, ecêb çawa tiştekî wisa çêbibe. Dibe ku Ebû Cehil rojekî em lêxin, serî jêkin, tiştekî wisa ne mimkun bû. Rebbê Alemê ji bo xatirê ku ew bikeve serê wan de qebûl bikin. Rebbê Alemê di ayeta paşî de ew ê înşallah me behsa û elem tere keyfe feale rabbuke bi adin îreme zatil îmad elletî lem yuxleq mîsluha fîl bilad ve semûd ila axir ayet. Kam ê ev ad qewmê qewmê semûd Fîrewn, Nemrûd wan ke Rebbê Alemê wan çawa wan xiste binê erdê de wan helak kir bi ezab, ha win jî sebir bikin. Çawa ku ummetê beriya we sebir bikin ey mumina hûn jî sebir bikin Rebbê Alemê ew ê van zalima ew ê întîqama we heyfa we ji wan re gehêlêne tola we. Îca ewan însanê zalim jî ji wan re jî bêje. Bêje ka hûn zalim in yanî qeweta we ji wan ya wan zaliman ne zehftir û ne bêhtir e. Lê belê di gel vê jî Rebbê Alemê wan zalima helak kir, elbet Rebbê Alemê kare we jî helak bike. Îdî di pey de jî Rebbê Alemê got yanî izzet û şeref ya Xweda ye û di evdîtiya Xweda de ye. Ê ku em bêjin îzzet û şerefê bigere di mal û meqam û serwetê de, ew însanan kê bere bizanibin ku ev mal û serweta wî na kê ji bo îmtîhanê hatiye dayîn ji wan re, ji te re bêjim yanî ev mal malê Xweda Ezze we Celle ye. Yanî ne malê em bêjin ti însanekî ye. Rebbê Alem bi malê mal mal û meqamê dinyayê Însan îmtîhan dike. Ji te re bêjim êgo êgo em bêjin haşa weke îro îro hinek însan dinyayê dibêjin êgo malê we hane haşa bi şeref û bi izzet êgo malê we tune bin haşa şerefa we sankî keennehu tune yanî yanî bi qedr û qîmet bi malê însana didine wan kê ne wiha ye. Rebbê alemê mal dide jî distîne jî. Ê mal dide ew e ê distîne jî ew e. Yanî maldarî, dolemendî ne bi qeweta însana ye. Ne bi em bêjin ew ka însan e bi Xweda ye. Ê mal dide însana, ê mulk dide însana ew e. Ha ji bo wê yekê malê Xweda di oxira dînê wî de, di oxira riza wî de hûn bidin. Bidine feqîra, bidine belengaza û ji bo bidine xizmeta dînê Îslamê. Ha eger hûn wiha bikin Rebbê Alemê bi vî malî ew ê we ezîz bike, bike yanî we şeref bike. Lê belê hûn nebêjin izzet û şeref di mal de ye. Ê ku dolemend e em bêjin maldar be, em bêjin ew nakê bi şeref e bi îzzet e. Na ne wiha ye. Ha dema ku hûn wiha bikin wê rojê hûn ê poşman bibin roja qiyametê. Û ev sûrê hanekê di dawiyê de ewan kesê ku ji te re bêjim Rebbê Alemê ji wan razî ye behsa wan dike ku Rebbê Alemê jî ew ê ji wanekê razî be. Ew jî kîn in? Ewan însanan ku qelbê wan mutmaîn bûne. Bi çi mutmaîn bûne? Bi kîtab û sunnetê mutmaîn bûne. Ewan însanê ku ew bernamaya heyatê ku Qur'ana Kerîm e em bêjin ji wan re hatiye şandin ku qelbê wanekê pê mutmaîn bûye. Ji te re bêjim, ha ewan însanê ku bi vî şeklî ne, Rebbê Alemê ew ê wanekê bixe cenneta xwe, bi riza xwe, bi razîbûna xwe. Ev sûre bi vî şeklî bi van van meselê hanekê, van bûyerê hanekê Rebbê Alemê behsa van dike, van meselê han dike. Ev sûre behsa vanekê dike. Înşallah di bernameya me ya heftiya ku were em ê yek bi yek ser ayeta bisekinin ka ayet çi dibêjin, rayê ulemayê bi qîmet, mufesirê bi qîmet em ê ji we re bêjin û înşallah me hêvî ye ku Rebbê Alemê. Me bigerîne ji wan kesê ku bi gotinê xwe emel dikin, bi bihîstinê xwe emel dikin, Rebbê Alemê me bigerîne ji wan kesê ku heyata xwe li gora Quranê diedilîne. Gelê temaşevanên hêja Kurdarên ezîz, em dîsa hatine dawiya bernameya xwe, heta bernameyeke din bi hev re bin. Bimînin di xweşî de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.